Û ji rewiştê mirovê musulman eve ye ku ew mirovayniyê bigehînî din û li sera mirovê xwe bidet û biçîte seredana wana û pisyara halê wana biket. Demê nexweşî û nesaxî bi ser de têne xwarê ê di hewara wana biçît. Demê keyfek bo çêbît pişikdariyê di keyfa wana de biket. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam emir diket, Ve men kane yu'minu billahi vel yevmil axir felyesil rahimeh. Her kesekê bawerî bi Xwedê û roja qiyametê hebît, bila mirovayniyê bigihînîdin. Ji ber hindê mirovê bisurman xwe xwedan rewiş biket bi evî rewiştê he û mirovayniyê bigihînîdin.